Li ser vê rêya dusayît li Akrê her sal di vî demî de rêbaz li ser cadeyan dihêne firotin. Li deverên çiyayî li Akrê û dewrûber ev rêbase dihêne di nava bazarê de û di vê demî jî de xelkekê zor parê jiyana wan li ser vî karî ye. Û ew zehmeteka zor bi van rêbasan diben heya ew difiroşin. Axiriya manga sê serê manga çar me dest bi rêwasa keyn. Yekem car me li dewra piştê çiyayê xwe dest pê keyn li menteqa me Akrê û Serkendar û ewa derane. Û paşî hin jî ema çîne layê serewe çûstan serewe rêwasa tînîn. Rastî ema zor pê we mandiye bîn araqêke zor pê wa keyn heta me tînîn lêra firoşîn saet sê şevê çîn heta yê duwazdehî nêwro me geynê wêre heta lêre difiroşîn. Teqrîben çî bo pêncî hêwarê, şeşî hêwarê ew dewranê. Xwedê bi dest ke ema dest ku hizara, dest ku 750 ye du nawa rêwas wê hene. Rêwas ew îpik û pikî giran e û pelgekeş ew herzantir e li niya xwe. Niha rojane li ser vê rêyê xelk mijûlî kirîna rêbasan e û hezkirên rêbasan li Akrê û bajarên dîtir di zor in. Û ew tameka xweş li van rêbasan dikin. Wala zema şû kirîne û her sê biraderane me yê Sorayne yê deverê Hewlêrî ne. Rîn keteyê re dîtîn tişte çi xweş e xaseten li wextey peydayê bîtin. Rêwaz tişte çi xweş e yê çiyayê xwe malî ye. Ma me li bo çav li tiştê derê bî ew tiştê ho zorî pe îstîfade ye. Tiştê xwe malê ye yê çiyayê wele pe deştî pe hezaran kirî. Erê wele baş e wele. Bi hezarê baş e. Ew îş pê ma endê bin le çiyayê tînin pe rezale tînin ma xwe pe xoşî naynin. Evan kasibkaran asankarî ji bo xelkê ku heza xwarina rêbasê heyî dirust kiriye. Çunkî şiyanên hemî kesanî ne biçine deverên çiyayî ji bo înana rêbasan û zehmeteka zor jî bibin. Evan ev xwedê me li bo malê dikirî. Ev fan û çûna me li bo akirê. Em her gaveka bên hemî gavê bo me çiya derfet nîne em biçîn. Me şiyan hemî gavê nîne. Îca yê tey pêtivî şûlê çiyayî ne ew tînin em jî lê dikirîn û bo mal bên. Rêbas êk ji berhemên giyayî yên buharî ye. Li dumahîka meha sê û destpêka meha çar şîn dibît û du cor jî hene. Û li Akrê jî her sal xelkekî zor karê xwe dikete înan û firotina rêbasan û ew bi bihakê baş li ser wan rêyan difiroşin. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Akrê.